Ev beşekî biçûk ji êş û azarên koçberên Serê Kaniyê yên kampa Waşûkanî ne ji ber germa havînê û cihokên ava qirêj, nexweşiyên çerm li nava zarokên kampê belav bûne. Ka binêrin giş nexweşiyê çêdike. Rêga li vir têk çûye û tu kes serrast nake. Di dema amadekirina vê raporê de Karmendekê ji rêxistinên mirovî yên ku hîna di nava kampê de kar dikir, navê nexweşên gurrîbûnê qeyd dikir. Ev rewşên wiha me bi çavê xwe dîtine ku bi nexweşiya gurrîbûnê ketine. Em bang li berpirsên kampê dikin ku çareseriyê ji me re peyda bikin. Em di nava mar û kurmikan de jiyan dikin. Ev navên kesê ku gurî bûne di beşa yekê de ne. Xelka Serê Kaniyê me. Çîçek Ezedîn yek ji niştecihên vê kampê ye. Wiha dibêje, Ev çend heyv in, rêxistinên ku alîkariyê pêşkêş dikirin destê xwe ji nava kampê kişandine. Û em dibînin va ê vê sê çar meh munezeme sekinandinê Ke mar gisa dikeve ser hevdû de ev zarokana hema keçika cîrana me wê rojê ket vê vê gemara hanê de yanî baş e yanî pê neçû. Yanî rev ne ti hal e lazim lazim wek wextê em dawa paqijiyê dikin û em dawa zarok û selameta zaroka dikin lazim em vê gemarê nebînin. Em nebînin cava em dibînin û ruxmê didin hev jî carna carna qisûriyê dixinê dê jî û carna ji milet jî. Ji miletê jî milet ev kîsane wextê ji war tê her kes ji min bigir heta xêrî min. Ji pirs û hêviyên koçberên Serê Kaniyê me berê xwe da Rêveberiya Kampa Waşûkanî. Hevseroka Rêveberiya Kampê Melek Salih bersiva pirsên me da û got. Wala rastî rewşa kampê ne baş e. Rewşê kampê zehmet e. Berê zehmet û anê ana zehmet bêtir e. Pir xedemat hat sekinan. Wek munezema temwîlê wan nemayê ew sekinî. Hîn munezema hîn çend munezema li vir kar dike bes ne wek şekil metlûb yanî pir kêmasî hene li kamp. Erê ana nexweşiya cerab hene ana li vir Komîta kar dikin ser îhsaiya wan. Hîn komîta karê wê ne xelas rastî ne ne bes xweşiya cara pir nexweşî cildê em bê xwe nexweşiyê cildî emrad cildiyê hene bes îhsaî hîn ne xelas e. Bi dagirkirina bajarê Serêkaniyê û Girê Spî bi dehhezaran xelk ji cih û warên xwe koçber bûn. Rêveberiya Xweser jî ji bo pêşwazîkirina wan du kamp li bajarê Hesekê vekirin. Îro hejmara koçberên her du kampan 30,000 derbas kiriye. Tevî zor û zehmetiyan jî hêviyên wan ên ji bo vegerê pir mezin in.